Ji Tebqa Usama Ehmed çalakvanekî sivîl e, gelekî alîkariya koçberan dike li wê derê. Mîvanê min e Usama xêr hatî. Çiqas kes gihîştine Tebqa ji Şehba? Hejmara wan çiqas e? Îvara te bi xêr. Îvara te bi xêr mamoste dil bixwîn û îvar baş ji bo hemû temaşevanan jî. Bi rastî yanî wek hejmar rast e yanî ez bêjim jî yanî qeydkirin bi dawî nebûye. Em em dikarin bêjin yanî hejmar sed qut kiriye, 100,000 qut kiriye. Yanî miletê me heta niha jî malbat hene tên û yanî rewş jî ne rewşekî yanî li Tebqayê rewşekî pir zor û zehmet e bi rastî. Miletê me jî zor û zehmetiyê dikişînin bi rastî. Ev ya jî ev ya jî dizanê yanî ji ber ku esas da li Tebqa yanî beriya ku miletê me û Efrînê ji Şehbayê koçber bibe yanî ev ev bajarên vir Tebqa, Reqa hin kesên paneber ji Libnan hatin û ev şerê qewimî derketiye li Helebê kesên Ji taxên Helebê jî hatin, ji pêkhatiyê Ereb, ew jî hejmarekî ne hêsan bû yanî ew jî bi ser Tebqa û Reqa de hatin û bi rastî jî bêja hejmarê mezin jî yê miletê me bû yanî gelê Efrînê te dî wek qafîlakî wek kerwanan yanî bi pey hev hatin bi hejmarên pir mezin. Ji bo wê jî yanî em dikarin bêjin aloziyek heye, karîsat însanî li vê de heye. Yanî heya niha 300 nuqte ji bo penaberan hatî amadekirin, dibistanin, stadin, camîne, gelek yanî xanî jî hene ema ev têrê nake yanî hin yanî hejmarekî hejmarekî ji wan penaberên gihana vê dê ber bi Reqa ve çûn, hinek ber bi Qamişlo ve çûn, hinek ber bi Kobanî ve çûn. Ji ber ku Tebqa jî bajarekî biçûk e yanî ne bajarekî em bêjin ewqas mezin e. Yanî îmkanê wê jî ne ew îmkanê ku karibê karîsekî wek vê yanî bi xwe tenê xwe ser milê xwe hildê. Bi rastî ji roja destpêkê de em li ser me'berê bûn û pêşwaziya gelê xwe me dikir. Yanî em dikarin bêjin rewşa ku pê gihane Tebqayê rewşekî yanî pir xirab yanî westîbûn, serma, tirs. Tiştin yani bi gotinan êdî tu nikarî bînî ser ziman. Kek Usama. Kek Usama. Meselen îro ti kes ji Şehba hat yan jî tenê yên duh bûn û yên berî niha bûn yan jî îro kes gihîşte Şehba? Na ji bo penaberên gelê Efrînê duh. Îro kes derbas nebû. Duh hinek derbas bûn. Ema duh û îro jî pêkhateya Ereb me got yanî ji taxên Helebê û derên dîtir jî tên. Hûn çawa xelkê li cihê din belav dikin Kek Usama? Mesela hûn li gora çi be? Mesela dişîne hûn dişînin yani ew bi xwe diçine Qamişlo, Hesekê, Kobanê, Reqa çawa ev sîstem? Na na. Na na hûn dizanin jî li vir rêveberiyek heye. Yanî rêveberiyên van rêveberiyê xweser. Yanî rêveberiyê xweser wan pêşwazî dike û meselen çi pas bin çi makîne bin ji wan re peyda dike. Hin kes hin kes li vir li Tebqayê tên bicîkirin û hin kes jî tên rêkirin tensîqa wan jî dikin destpêkê li Qamişlo, li Hesekê, li Kobanê û dişînin wir ji bo dextê ser Tebqayê hinekî sivik bibe. Difikirin kampekê, kamp yanî ev koçber wê di kampan de bimînin, eger dibistana dibistana de bimînin zarokên dibistanan wê çawa bikin yanî bicîkirina van koçberan çawa dibe? Rast e ev pirs me jî kiriye. Na, niha rewşa dibistana û mizgefta ev rewşekî awarte ye yanî tiştekî demkî ye. Demkî ye tenê heya kampek tê avakirin. A kamp e. Ser wê jî. Wê kamp were avakirin ji bo wan. Erê, erê. Yani niha ser wê jî tê xebitandin ama tu zanî jî yani gelê me niha we di raporê xwe de jî got yani rêportajê we anî ser ziman yani gelê me û Efrînê berê carekî berê vê şeş sala yani ji Efrînê koçber bû û ket halekî wisa îro jî carekî din yani êdî milet pir westiyaye milet pir moral ketiye yani ji bo wê jî ev pir giran bû ser wan yani ev hejmarê mezin jî dema ku hat yani rêveberiya xweser nikanê yani wisa em bêjin lezgîn kanibê kampekî heman di rojekê du rojê de ava bike ê ji bo wê jî yani artax 40 ortê derdikeve yani millet dikişîne yani hinek li yani hinek bi cî dibin hinek bi cî nabin yani li derva dimînin ev tijî em jî 24 saeta di nav de ne yani em dibînin em çavê xwe dibînin tevî ku xebatekî yani 24 saeta tê kirin Ema karîsa mezin e bi rastî mamoste Dilbixwîn yani em dixwazin vê bêjin yani yani em dixwazin bangekî jî bi riya Rodawê em ji bo hemû organîzasyona navnetewî yani ev tiştê ku Sûriyê dibe û li Bakurê Sûriyê û serê Kurda yani bi taybet yani karîsek însanî û yani êdî Dewlet gerek in. Organîzasyonên navnetewî gerek in vê barî rakin. Ti sazî li wir tune ne kek Usama. Ti saziyên UNHCR, evên Neteweyên Yekbûyî, evên mafên mirovan qet li tebqê tune ne ku alîkariya van koçberan bikin. Yani tiştê ez te re bêjim tiştê ku ez bi çavê xwe dibînim yani heya roja îro karê rêveberiyê xweser li vir dike ew e. û li kêleka wê jî hinek însiyatîfên sivîl hene. Yani hinek erê hinek kesên sivîl yê bajarê Tebqayê alîkarî dikin, dikevin nav xebatî ya ema ser asta navnetewî tevî organîzasyon jî hebin hindirînin. Heya niha me li ciyê ku miletê me lê kom dibe û lê tê belavkirin Me tu tiştekî navnetewî nedîtî heya Gelekî spas mala te ava Usam Ahmed çalakvanê sivîl ji bajarê Tabqa.